Dîrok xwe tekerrur dike yan jî em bêjin gotineke wê ya kurdî xwe dubare dike bînerên hêja. Pêşiyên Benî Ademiyan yên beriya 12,000 sal û jê wêdetir di ku de dijiyan? Di qontarê çiya de dijiyan, di şarge û şikefta de dijiya. Bînerên hêja hesab bike em îro di sedsala 21emîn de yî û di vê serdema em tê de dijî plaza henin, vîlla henin, apartmanên luks henin, şato henin, dubleks henin, tribleks henin. Di vê sedsala em tê de dijî Benî Ademî hez dikin dîsa li demên berê vegere û bi vê mebestê jî ka ev ana geliyê min dayî pişt xwe li rast û çepê me şarge û şikefte henin ew ê li vê derê wekî butîk otel bê vekirin wan şikeftanê berê. Ewan şikeftanê hanê ku min dayî pişt xwe yê dîroka wê û Heskîfê hemwext in, dîroka wê xwe dispêre derdora 12,000 sal beriya niha. Em li gundê Difnê nin, gundê Difnê dikeve çend kîlometre dikeve rojhilat başûrê Heskîfê. Bînerên hêja niha em li em li li ewekê di nanê li di sê qulçikekê de sekinînin çemek ji hêla mê milê rastê diherike yek ji hêla milê çepê diherike tê çemê sêyemîn xwe digîne hev wekî bestê û qasî 2 kîlometre li jêrê çemê Dîcle heye. Li ser milê me yê çepê jê dibêje çiyayê Mava. Milê me yê çepê jî ka dikeve ew çayê navdar ê Batmana Rengîn, çayê Ramanê. Bînerên hêja li rast û çepê me gelek şarge û şikefte henin. Me gotibû em li gundê Difnê nin, başê vî gundî navê xwe ji ku stendiye? Gundê Difnê navê xwe ji avê Kelata Hanê stendiye. Bînerên hêja ger kamera jî bibînê gerçî tav ketiyî ser yanî sî ketiyî ser li viyalî wiyalî du çavên dêwesa mezin heye û li navbera her du çavan de jî ka xortûmeke dirêj dibe xwe heta ber ra besê dibe. Û serê fîl yan serê wî jî ew jora wî hûn dibînin wekî fîlekî serê fîlekî dêwasa û xurtuma xwe boriya xwe bera debestê dabe avê ve xwe. Loma jî bi vê mebestê tê texmînkirin ku gundê Difnê navê xwe ji vê ji vî dîmenên vê dîtbariya xwezayî stendibe. Em ê îcarê ji vê dirê ji ber fîlê em bêjin serê fîl bide rê û em ê bi geliyê pirpinîkê ve rapelikin. Em ê berê xwe bidin wî wan cihê ku ew şikeftên 12,000 sal berê Benî Ademî tê de dijiyan û niha jî ka hewl dikin bikin wekî butîk otela ka em ê bê di nava demajoya bernameyê de em ê çi raberê we bikin. Kerem bikin. A şekînî bînerên hêja dide besta ew çemê me gotibû ji hêla çiyayê Ramanê ve diherike li kêleka bestê yî niha ew çem diherike heger Belkî guhê xwe baş bidin belkî dengê xuşîna avê jî ka were. Niha em li aşekî dîrokî nibînerên hêja li ser vê bestahanê gelek aş henin. Ji wan aşana yek jê ev e. Tê gotin xelkê herêmê dibêjin ev aşê hanê herî kêm derdora yanê bi sedan sala berê hatiye avakirin. Yanê heta hin kes dibêje dîroka wî hîn kevtir e. Hin kes qala 2000 sal beriya niha jî dike. Ez wê nizanim yanê ji ber ku tu Kitabeyek tu weke tiştekî nivîskî destê me de tune yî lê kavilê wê ji kavilê wê tê famkirin ku gelekî gelekî kevn e. Niha hûn dibînê ev rewşa aş bêguman ev heta 20 sal berê jî ev di aşê hanê çalak bûye di xizmeta xelkê de bûye û xwezî wan rojana ew genimê ê orjînal Dihanîn vê derê û dihêra ew genim bê fikar însana dixwar. Hemû xwarin xwezayî bû wê çaxê. Ev rewşa wî ya herî modern li bînerên hêja. Niha ev berê aş e. Ev jî ka bi binê aş e li vê derê ev mekanîzma wanî li vê derê datanî datanî ser hev di. Ew ewa hanê dewla aş e bînerên hêja ji ji dewlê jî diyar e heta 20 sal berê jî ka ev aşê hanê vekirî bûye çalak bûye dişuxilî. Îcarê di binê wê re av tanî ew ava bi şid dihat li li perê aş diket û doş dikir û bûya wayî ev berê hanê dizîvirandin. Niha em ê îcar ji aşê xwe yê dîrokî derkevin û em ê wa dise doş bibin gelek cihî û warên sürprîz heyî fermo em bi hev re li cih û warên xwe yê dîrokî bigerin û nas bikin. Em ji aşê xwe yê dîrokî derketin fitilîn niha ez tiştekî dim cara yekî min heta niha min gelek aşê bi avê dişuxilî dîtî lê cara yekem li vê derê du bîra dibînim. Diyar e ku ew aşekî gelekî bi hêz bûyî û av jî ka bi dilê wan bûyî ji xwe coya avê ji hêla bilê jor ve tê. Lê min xwest îdî ez tiştekî jî raberê wê bikim. Ew destpêkê de me gotibû ev kela Tahanê dişêbi serê fîl. Ew boriya fîl yani jî ka ew xurtuma fîl bi xwezayî ye lê çav ne bi xwezayî bîne rêje. Heger hûn vê derê bibîne wekî qîqê serê fîlekî mirî tu hesibîne ber çavê xwe, çavê viyalî jî xuya dike, hêla viyalî jî xuya dike. Em li jorî wê kelakê dibîne û ew kela derbas dibe heta jor jî dihere bîne rêje. Niha li hêla milê milê çepê jî tirpeke gelekî dîrokî heye lê pir bilind e. Evana gelekî dîrokî nibîne rêje. Yanê dîroka wê derine em dibêjin vê derê ew jî ka wekî taxeke Heskîfê yê. Loma jî dîroka wê û a Heskîfê yek e. Ê heger em dîroka Heskîfê ya 12000 sal bînin ber çavê xwe êdî hesab nake yanê pêwist nake em têkevin nava dîroka wê filan sal filan sal filan sal ji xwe diyar e. Bînerên hêja li van derdorana peskoviyeke balkêş heye ku tiştê tê gotin ew Peskoviyê di vê derê de jî peskoviyeke reş e. Yani ew mûyê wê reş e û ev jîka li cihê wekî din, herêmê wekî din pir pir nayê dîtin. Heger em sûdewar bin û hûn jî sûdewar bibîne hêja di nava demajoya bernameyê de em ê bibînin û em ê raberî we bike. Heger me nedît wêne bi dest me ket em ê wêneyê wan jî ka we re parve bike. Çend heb in yani weke em bêjin panzdeh 20 heb wanî tê xuyakirin. Nobedarê wan jî heye. Ev erkê xelkê vê herêmê Nebe, nebe, nebe hûn rê bidin nêçîvanî ê çi ê qaçax çi ê ji Amerîka tê. Niha balkêş e em vê derê li yekî Amerîkalî rast hatin. Belê li vî geliyê hanê kesekî em bêjin psîkologek dibêje pîşeya min ez psîkolog im û li vê derê digere kesê wanê hinkî balkêş e dibê em bêguman hay jê hebin ka bi çi mebestê digerin. Hêvîdar in ji bo yanî xêrxwazekî dîrokê yî û hatî cihê dîrokî digere. Bînerên hêja Em heger dema me çê bibe em ê wî wî jî kihên bidin peyvandin ew kesê ji Îngilîstanê daye rê û heta hevê dirê hatî di van rojê pandemiyê de ku her kes xwe dikeve mala xwe û derî ser xwe kilî dike ev kesê hanê vê dirê çi digere hêvîdar im kesekî xêrxwaz e û çend gotinî wî yê baş jî hebe di derheqa erdnîgara me û miletê me de û dîroka me de. De ka îja em binerin bê dema pêş de em ê wî bibî zeft bike yan ew a pêş de çû ew bi kelê ve rapelikî ka em ê wî bigire negire ez nizanim. Ka bi kerem ke hûn Bide dû min û ez jî ka vê newalê ve rapelike bê em ê çi wekî din bibînin. Bînerên hêja niha me di vê tunela teng de ji bêgavî me ezmûnek kir. Ezmûna çi? Pêşiyên Benî Ademî ya dibêje Homo erectus e. Ew ê piştqoç. Tedî bi dest û piya dimeşe wekî em bêjin meymûna yanî jika wekî wekî mîha û bizina berê destpêka destpêkê wanê dimeşe. Herhalde me ew ezmûn jî ka derbas kir. Me ji bêgavî bi çarpiyan em meşiyan. Destê amareyê kameraman xwîn bû. Tiştekî girîng tune yî lê dirikê xwîn kir. Bi rastî jî zehmet bû. Lê maşala amara jî tam nîvê me hesab bike hûn ê bizanibin kameraman çi xwast. Niha riya me hindik ma. Em ê derkevin devê tunelê çend gotinên bêdî jê wê ji we re hebin. Şükür, spas hişê Yezdanê dilovan re. Em filitî. Belê eger neş besta avê ba em kanî bi besê re bata lê em guher bata em ê şil bana. Loma jî mecbûr bû yanê hatina me ya di vê tunelê hanê re. Havînan hêvîdar im tim ev bes wanî be her ku her kes mecbûr di vira re were. Emîn Bulut ji xwe gelek car wekî min got bûye mêvanê mala we. Xwezaparêz û bi rastî jî kedek wî ya mezin heye. Ji bo berhemê dîrokî û derdora Heskîfê û mala wî ava bi rehiş Turkê me, termûzê me ew baştir yani ew bi salan ne diherûtê û xweştir ji min xweştir meşiya derbas bû. Birêz Emîn Bulut niha di derheqa vî gelî de, vê tunelê de, van aşana de û bi giştî hema di derheqa gundê Difnê de û cihê dîrokî de dikanê ji me re bînerê me re çi bibêje? Niha em dibêjin cihê xwezayî yê yekemîn di newala Difnê ya Pirpiroka de. Em ji newala Fîla hatin. Ev geliyê pirpiroka yanî pirpinîkê ye. Geliyê pirpiroka ye. Çima geliyê pirpinîkê yan jî pirpiroka? Sed çeşît em bêjin pirpirok di vir de geş dibin û di nav geyan de di nav daran de. Pirpinîk yanî perperok li her derê heye lê li vê derê weş keşif kirî ku sed cureyê cuda heye. Sed cureyê cuda li vir pirpiroka heye. Û gundê Difnê hûn dibênin. Pîlansaziyek we heyî, projeyek we heyî ku hûn vê dirê bikin wekî gundekî butîk di şarge û şiketa de otelên wanî ava bikin. Ew şarge ne ku deh 12 hezar sal berê milet tê de binyademî tê de jiyan. Li ser vê latehayî gund e û em vê vê dirê bi xwezayî ekolojî, gundê ekolojî ava dikin. Got bi rastî jî di heremê de cihekî halo sê Best bi hev re di nav latan de, di nav van şikeftan de, di nav van tunelan de wek bêjin sportmenê bi xwezayî li vir trekking wê bikin, li ser pêveçûna çiya, li ser pêveçûna newala latan. Li cîna gelek geliyên kûr heye wana jumping te dî em di dokumentera de dibîni. Yanî em dixwazin balê hinkî bişîne wê derê ew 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 yanî em bêjin Turîzma a çiyagerî, a xwezayî, ew jumping, rafting ewana çima li ser çemê Botan van gelyanê kûr çênebê yanî bi rastî jî ka gelekî balkêş e. Ev der ji xwe bi xwezayî ciyê sîporan bêjin bi xwezayî li vir ava dibî. Wek van lata jî yekemîn bi trenking jê dibêjin. Wek we lewhe jî dît me ew lewhe dane çêkirin. Ew lewhe te wê dê da çikandin. Wezîrxana Heskîfê û Batmanê bi hev re em jî bi. Ji re bibêje bira kumikekî dîn ser eyê ne eyê ne difne yê difnê yê. Ji xwe heya te jê çi we teqez tê we serrast bikiriba bêyî te ew çi dane çêkirin. Rast e. Em ji vî awayî jî em dibêjin ev gundê difnê werin bibênin ji seyrengeha mîr û bega ji ya qiral û sultana re Seyrangeha a mîrê Heskîfê dihatin vê derê cihê seyrangehê bûye. Û mîrê Bota û mîrê Difnê pismamê hev bûn. Ji vî hewayî jî ev der cihê wek seyrangahê wek cihê nêçîrê bû. Ji xwe me destpêkê de qal kiribû me gotibû pezkovî jî heye hîn jî heye ne were. Ew çawa ye dikarin ji me re qala pezkoviyan? Wala yekemîn jî quloçê wan pir mezin in û rengê wan reş e. Bi rastî jî di heremê de ji wan koviya nayê peydekirin. Ev jî di dîroka Difnê û Heskîfê de di vî çiyayê Mava, di navbêna çiyayê Rema de tiştekî balkêş e. Surprîzê me berdewam dike bi her awayî. Erka me yê cihî warê hatiye ji bîrkirin. Di nixûm de, di nepende mayê em ê yek bi yek raberî we bikin û bidin bînin ser bala we miletê me yê ezîz û hêja. Bînerên hêja em derketin jor me tunel jî derbas kir. Bi rastî hinekî binere li ber siyê cî cîna jê bûz heye yanî ceme qeşa heye û eniya muxîdan dayî û nê hesab bike bi çi zehmetiyan derketin jor. Niha em li aşekî din yê dîrokî rast hatin. Belê ev dîwarê wî ye niha dibe ku vê sedsala dawîn hatibe avakirin lê modernîze kirî yanî. Ew şeklê wî yê teşeya wî ya modernekirî ji xwe bi kevir dizîvire. Yanî bi tu awayî hesin belkî bi qasî zenda min hesin yan hatî bikaranîn yan nehatî bikaranîn hemû bi bi dar û kevir hatiye avakirin. Ev aşiya vê viya wê ew jî ka li ser piyayê. Hêvîdar im kesê eleqedar berpirsyar ji taybetî ez ê ji Emîn Bulut daxwaz bikim bila li ser rayedarê herêmê bisekine, zexta lê bike û van berhemanê dîrokî restore bikin, wan keviranê wî û tevî çeqçeqoka wî jî ka bira serrast bike, durist bike û da ku hûn bînerên hêja wextê hûn hatin vê derê hûn bizanibin pêşiyên me jiyana xwe, debara xwe bi çi awayî û bi çi rengî dikir û pêk tanî. Binê ja em nav gundê Difnê derbas dibin lê li ser devê rê bîna nanê tenûrê hatine. Bi ben nasî em ê her silavekê li vê xwişka xwe ya ezîz bikin û heger nanekî wan hebe em hema parîkî jê bikin ew ê baş be. Qewet bi ser e. Wallahî em li jêr bû bîna nanê te hatine. Kusurê ne nere hema wa bine nasî. Navê te xêr? Menîce. Xwişka Menîce çawa baş e? Baş Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş in? Baş e. Nav xêrê de be. Nanê te nûrê ya bi rastî jî ka belkî 200 metre em jêr û bîn hat. Yani wextê însan birçî bi bîna xwarin tê wan lê em ne birçî û jî ka bîn hat me. Yani bina çawa binere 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 hêje tu bê qey ji firnê derketiyê. Ne cîkî şewitî ne cîkî hevîr. Destê te sax be xwişka Menîce. Niha em ê nav gundê we bigere. Ka bê wekî din çi gundê we heyî çi tune yî. Bînerên êja hem ev gundê difnê bi her awayê xwe dîrokî ji xwe her der şikeftin û dibînin der û dora min şikeftên bi sedan sal hezaran sal hatiye çêkirin. Û niha jî gund avayî şên e. Yanê mirov dikane jiyan bi bê navber berdewam kirî. Yanê ê ku ewilî 12000 sal berê û heta roja me ya îro her û her bê navber îlim vê dirê cihê benî ademiyan bûye, cihê jîngehê bûye. Yanê cihê ez bi çawa bêjim sargeha mirova bûye. Vê dirê destpêkin van derana yanê cihê wanî destpêkê bîne nêja. Yanê yekser Wextê hûn ana dibînin de ev avahiyên li dora me, hûn dikanê empatî bike, biçe 10,000, 12,000 sal berê wê çaxê tişt tune, hesin tune, tenê. Yên di şikeftan de, şarge û şikeftan de niha li gundê Difnê hûn dibînin cara yekemîn ev kêşaneke ji hêla televîzyonê çêdike û ew jî em in. Bînerên hêja xatirê vê bernameyê bizanibe ji ber ku bi xêra yanî ew jî ke qedexe yê mala wan ava bi derfet da me. Niha em ê têkevin hundirê şikeftê ew gerokekî Îngilîz heyî kala min bine bi hundirê. From London. What is your name and what, what are you doing here in the in the Heskîf cave? Uh, well, I'm traveling in uh, uh, Turkey. I'm, I'm a tourist and enjoying being here. Uh, when you are coming here? Uh, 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 on Monday. On Monday. Do you like our country? Fantastic. Very friendly people. Do you like a Kurdish meal? Uh, Do you want uh, nane tenuri? Uh, tenuri uh, bread? This, uh, es- Especially uh, Kurdish people make uh, this uh, uh, bread. This, Traditional breads, yeah. Thank yeah, you. you can you can eat a little bit. Can Okay. piece. Yeah, yeah. Bînerên hêjan ha we ez ê ji we re ew bikim ji xwe min got ji ku hatî got ji Îngilîstanê hatim im. Min navî hek min pirsî bî min ji bîr kirî ez ê niha dubare bikim. Excuse me what is your name? William. Sir William. This one is delicious. It's fantastic, really. Can you think that every Europe people is going here from here. Your grand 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 grandmother and your grand grand grandfather is coming. They living first here and then they go to the Europe countries. You know. Yes, I understand. It's a Can you about tell that history, please? Yes, I understand that this is the most ancient old place in the world. And 11,000 years old, perhaps. Yes, Kurdish language, the first language. Our grandfather, they living here, and Indian and the Europe language, the first one, they speak here in this cave, and then go to Indian, Europe countries, and American. Yes, I understand that all the European and Indian languages are connected, and they come, Come from Kurdish language. From here, and then spread east, and then spread west, and spread north. But they are first speaking in this cave, Heskîf caves. I can believe it. Yeah, I understand. I know. Bînerên hêja niha ev qebûl dike. Me got koka zimanê Hindî Ewropaya ji Kurdistanê û ji vê şikeftê derketiye. Ev a şikeftana hanê 12,000 sal berê ye. Bi awakî lê rasthatin me Mister William li vê derê dît, wî jî ka qebûl kir camêr. Hêvîdar im biçe welatê xwe, vana yek bi yek ji miletê xwe re bibêje, ji xwe pê jî dizanin. Ev zimanê Kurdî koka zimanê Hindî Ewropî ye. Yanî Almanî, em bêjin Fransî, Îngilîsî, Yunanî, Hindistanî koka hemû va zimanana ji van derana dest pê kiriye û em hîn hûn li ser axa xwe yê. Niha bira Mister Williamê me nanê xwe tenûrî bixwe, em ê hinekî din li nava şikeftê bigere, gera me berdewam bike. Ez ê vê derê xatirê xwe ji xwe we bixwazim. Hefta pêşa me li cih û warê wanî dîrokî li cihekî din bi surprîz em ê li pêşberî we be. Heta hefteya tê bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.